Behra Wanê ku bi delalî û mezinahiya xwe ve bûye mijara stran û kilamên kurdî, di heman demî de bo çavkaniya aboriya rûniştvanên derdorê behrê jî derfetên baş pêşkêş dike. Li bajarekê Westanê anko Kavaşa Wanê du pismamên hevdu ji 2007an vir ve li nêzî behrê bi çêkirina balaman debara xwe pêk tînin. Zarokbûna me heta niha ji xwe hevesekî me hebî. Em ji xwe wextekî masîcî bîn, em diçûn masiyan dihatin. Keştiyê me her tim jî hebîn. Piştî wî me heves xwe re çêkir. Me got em ê çêkin. Behra Wanê di nava çiyayê Sîpan, Artos û Tendurekê de ye û ji deryayê 1600 mîtroyan bilind e. Firehiya wê jî 3700 mîtro ye û ji ber vê yekê di navbera bajarokê Tetwana Bitlîsê û Wanê de rêwîtiya bi keştiyê jî tê kirin. Her wiha bi balaman gerok tê gêrandin û masîvanî jî tê kirin. Pêşîkê de zaten em diçûna masiyan. Diçûna me merif digerandin ser behrê. Piştî wî me dest davête vê îşê ha. Malzemê me qet çi tişt tune bî. Wextê me dest pê kir me qaynax makîneyê cihekî rakir, sprolê me cihekî rakir, qablo me rakir. Em çûn gemiya merfekê me binê wî degiş kir yanî tehmîrat. Piştî hingav em hatin me ji xwe re malzeme standin hêdû hêdû. Wan herduyan jî ji aliyê çêkirina balamê de çi perwerdehî newergirtine û bi malzemeyên ji rêzê bi çekûç dest bi karî kirine. Heya demekê wan karê xwe bi qaçaxî dikirin û bajarvaniya Wanê jî belgeya karanîna balaman nedida wan. Ji 2015 vir ve ew di fermiyetê de wek tersaneya çêkirina balamê kar dikin û piştî qedandina balamê ji aliyê endezyarên keştiyan ve tê kontrolkirin û bi destûrnameya wan keştî li ser behra Wanê dikeve xizmeta rûniştvanan. Hemî dera Tirkiyê baraj gölü falan em ji wara çêdikin. Îşekî gelek zehmet e, her kes nikare pêk bîne. Yanî teknîk özellikê wî zehf zor in. Projeya keştiya em serê xwe de çêdikin yanî yanî tasarım hemî ji ber me tê de. Ew di nava du mehan de çêkirina balameyekê diqedînin. Ew dibêjin ku dema balameyekê diqedînin wek tiştekê nû afirandî ew ewqas keyfxweş dibin. Keştiyek 12 metre ez û hevalê xwe 45 rojan xilas dikin teslîmê xweyî dikin. Krîza aboriya li Tirkiyê li ser karê balamaçêkirinê jî bandor kiriye. Malzemeyek ku piranî jî demir pir biha bûye. Bi vê yekê hejmarek daxwazên çêkirina balaman ji ber bihabûnê hatine rawestandin. Yanî ber ewilê heta niho yekê sê hatiye ser. Yanî ne sadece demir, bûye, motor, şanziman falan hemî eynî wisa giran bîne, milet ber diravin. Her du hosta hêvî dikin ku karê xwe pêş bixin û bibin navenda çêkirina balaman û bi dest û keda xwe zêdetir bibin vesîla naskirina behra Wanê. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.